ana êrişa rojava dikin dibînin ev netehemûl kirin ji bo çi ye gelê Kobanî çi kiriye zarokên milletê Kobanî li hemberî devletê çi kiriye ma mafê van jiyane tune ye mafê van bi nasnama xwe bijîn tune ye ma mafên bi zimanê xwe bijîn tune ye ma na dibêje dibêje statiya Kurda li kî derebes qebûl nakim nasnama Kurda dibe li kî derebes qebûl nakim ji bo çi qaşo biratiyek bi gotin bi devok li hemberî we ev seknaye li hemberî ve ev tekoşînaye em Kurd û dostên ve em xwe vek hêza demokrasiyan penase dikin em şer naxazin lê nasnama vî milletî pêwîstî heyî were qebûl kirin sekna vî milletî lazim e were qebûl kirin birayek bê nasname bê navû bê ziman û bê çand û bê statî ma dibe ma ev bêçarebûne ji holê rabe em ê hertim siyaseta xwe bimeşînin îddia me heye va rojna jî êrişa ser rojava berdewam dike ji bo destelatdariyê de bimînin ji bo pêşeroja xwe bi şeklekî ev ava bikin ser xûnê em li hemberî we ne em bi gelê Kobanî re ne lazim e hemû Kurd li çar parçeyê Kurdistanê li Awropa li diaspora li kî derebe Kurd li derdora Kobanî bibe xelek xelekek xort tahammûla me tineye sed sala bîstû yekemîn de jî em bê nasname bê statû bimen ji bo ve em ê ji bo milletê xwe ji bo gelê xwe bedel didin canê xwe dinin em bi rêzdarî wan bibîrtînin tekoşîna wan em silav dikin ev doza heya davê berdewam bike